Hazreti İsa aleyhisselam abdeki bijarteye. Jiboku reya rast nişani mirovan bike, Xwedê wî wezîfedar kiriye. Hayata vî mirovê mübarek ji çêbûna wî heta ku bilindî canibê Xwedê bûye, tije mucizeyên ku Xwedê wan teqdîr kirine. Hazreti İsa bi îzna Xwedê nexweş rehet dikirin, mirî sağ dikirin, ruh dida heriya bêreh. Mucizeyeke din jî heye. Kesên bi her du dînên Xwedê yên mezin îman anîne, bi bêsebrî li benda derketina vê mucizeyê ne û xwe ji wê roja pîroz re amade dikin. Hazreti İsa wê jinû vegere rûyê dinê. Ew ê li hember bêbaweriyê mirovan hemiyan berhev bike. Ew ê hukmê ehlaqê İslamê li dinyayê belav bike û wê huzûrê, aştiyê û dewletîbûnê bide mirovan gişan. Hazreti Meryem ji eslekî birûmet ê ku Xwedê ew hilbijartibû dihat. Ew ji malbata Hazreti İbrahîm bû. Hazreti İmran di vê malbatê de ebdekî bijartî bû. Jina wî fam kir ku bi hemleye berê xwe da Xwedê dua kir û zaroka xwe ji Xwedê re nezir kir. Rebbî, tiştê dizikê min de min azadane ji te re nezir kir, ji min qebûl bike. Bêguman tu bihisyarî, tu zanyarî. Malbatê keça ku hat dinyayê navê wê danîn Meryem. Maneya kelîmeya Meryem kesa ku her tim ji Xwedê re îbadetê dike. û wekî hemî mirovên ji malbata İmran, Hazreti Meryem jî ebdeke salih a ku ji dilê rast îman bi Xwedê aniye û ji dil xwe avête wî. Hazreti Meryem wekî nimûneya hemî jinên misliman gelekî bi îfet e. Xwedê Hazreti Meryem ji bo wezîfeyeke pîroz bijartiye. Hazreti Meryem ew mirova pîroz e ku Hazreti İsa aniye dinyayê. Xwedê di Qur'anê de gotiye. Hazreti Meryem piştî umrekî ji famîleya xwe qetiya li aliyê rojhilat vekişiya cihekî tenha. Di vê demê de Xwedê Cebraîl şandiye ji Hazreti Meryem re û mizgîna mezin daye wê. Ev behsa di Qur'anê de wisa derbas dibe. Gotibû, ez tenê qastekî Rebbê te me, ji bo ez mizgîna lawekî pak diyarî te bikim. Wê got, ew ê çawa lawek ji min re çêbe û beşerekî jî dest li min nedabe û ez ne ji baxiya me jî. Gava Hazreti Meryem ev pirs jê kir, Cebraîl jê re got, Xwedê bi her tiştî qadir e. Gava çêkina tiştekî hez bike, tenê jê re dibêje bibe, ew jî çê dibe. Hazreti Meryem bi vî awayî wekî mucizeyeke Xwedê bê ku destê mirovekî pê bibe, bi Hazreti İsa bi hemle bû. Rebbê te got, ev rihet e ji bo min, ji bo em wî ji mirovan re bikin nîşan û rehmeteke ji canibê me, ev zarok ew ê çê bibe. Ji xwe ew karekî qedandî bû, bi vî awayî ew pê bi hemle bû, dûr e bi wî re vekişiya cihekî tenha. Li gor agahiyên ku em ji çavkaniyên dîrokî hîn dibin,
Hazreti İsa li Filistin li bajarê Beytullahîmê hatiye dinyayê. Piştî ku Hazreti İsa hat dinê, Hazreti Meryem tevî wî ji wê devera ku lê bicih bûbû vegeriya. Hin cihûyên dilhişk gava wê di wî halî de dîtin, jê bawer nekirin û bêbextiyên gelekî kirêt lê kirin. Lêbelê Hazreti Meryem gava pêrgî vê miamelê hat, xwe avêt Xwedê, zanîbû ew ê Xwedê alî wê bike. Wê jî tewekkûla bûyî anî. Xwedê bi mucizeyan alî Hazreti Meryem û Hazreti İsa kir. Bi îzna Xwedê, Hazreti İsayê ku hê di dergûşê de bû, bi mirovan re peyivî. Ev mucizeya mezin du Qur'anê de wisa dibihûre. Îcar wî da nîşan. Gotin, em ê çawa bi zarokekî dergûşî re bipeyvin. İsa peyvî. Bêguman ez ebdekî Xwedê me. Wî kitêb da min û ez kirim pêxember. Ez li ku derê bim jî, wî ez kirim yekî pîroz. Heta ku ez li dinyayê bim, wî wesiyeta nimêjê û zekatê li min kir. û ez ji diya xwe re qenc bim. Wî ez nekirim zordarekî bêbext. û selam li ser min e, roja ez çêbûm û roja ez bimirim û roja ez bi rihbê me rakirin. Wexta Hazreti İsa hat dinyayê, Filistin di bin hukmê İmparatoriya Romaya zordar debû. Di nav civata cihûyan de gelek mezhebên ku dîn wekî hev tefsîr nedikirin derketibûn. Piraniya mirovan ji dînê heq ku ji Musa re hatibû şandin bi dûr ketibûn û adetên batıl û baweriyên aloz di civatê de belav bûbûn. Ji xeynî vê jî çanda helen a putperest jî êdî tesîra wê dest pê kiribû. Yani heyamê Hazreti İsa hatibû şandin, heyamekî ku Benî İsraîlî ji alî siyasî û aborî û komelî ve dinîrekî gelekî asê de bûn. Ji alîkî ve zorbûna heyata bin nîrê Romayê, ji alîkî ve jî îxtilafên mezheban û fikrên newekî hev. Cihû di tevlîheviyeke wisan de li rê û rêberekî xelasker digeriya. Xwedê ji bo rê nîşanî mirovan bide û şîretê li wan bike, kitêbeke nû ji Hazreti İsa re danî. Ev kitêba pîroz İncîl bû. Hazreti İsa ban qewmê xwe kir ku îmanê bi Xwedê bînin, ji dil xwe bavêjin Xwedê û li ser rêya wî bimeşin û xwe ji gunehan, ji nebaşiyan dûr bikin. Fanîbûna heyata dinyayê û nêzîkbûna mirinê anî bîrewan. Roja axîretê ew ê mirov hemî bikirin û emelên xwe ve bêne mehkemekirin. Hazreti İsa bi destûra Xwedê cûr bi cûr mucize anîne meydanê. Mirovên nexweş û seqet ên bi nexweşiya cüzzamê bûn rihet kir. Ên ku ji diya xwe ko hatibûn dinyayê çavê wan vekir. Mirî sax kir. Ev harîxayên ku Hazreti İsa bi îzna Xwedê nîşanî mirovan dikir, bû sebeb ku mirov werin îmanê. Hazreti İsa yê ku bi exlaqê xwe yê xweş û bi îmana xwe ve ji mirovan re nimûne ye, ji mirovan re digot, ez van mucizeyan bi îzna Xwedê tînim meydanê. Di İncîlê de hatiye nivîsîn dibêje gava Hazreti İsa dibû sebebê rehetbûna nexweşekî ji wî re digot, îmana te xelas kir.
لبلê tevî ku Hezretî İsa dînê Xwedê mirovana digot bi hişê bilind, bi ehlaq û bi îmana xwe û bi mucizeyên ku bi destûra Xwedê nîşanî mirov didan, dîsa jî mirovan li ser kufrê inat kirin. Nedixwestin dev ji baweriya batıl ku menfaeta wan têde hebû bigerin. Heta di heqê mirovekî mîna Hezretî İsa hatibû bijartin jî cûr bi cûr bêbextî digotin. Li eleyhê wî hin dav vedidan. Tedît kurê Meryem jî gotibû: Gelî Benî İsraîliyan, ez ji were pêxemberekî Xwedê me. Rastêrê Tewrata berê xwe û mizgînvanê pêxemberekî me ku ew ê piştî min were, navê wî Ehmed e. Kengî ku ji wan re bi delîlan hat, gotin evaya sehreke vekiriye. Lêbelê wekî ku di ayeta 141 sûreta Nîsa de hatiye gotin, Xwedê di aleyhê mümînan de rê nade kafiran. Dav û pîlanên ku kafiran li ber mümînan vedane, neçar ew ê çirûk derkevin. Dava ku Hezretî İsa re hatibû vedan jî çirûk derket. Tevî astengiyan, zor û zilman gişan jî hejmara kesên ku bi Hezretî İsa îman danîn roj bi roj zêdetir dibûn. Ev jî dibû sebebê ku hin cihûyên xwedêgiravî alim bûn bikevin tirsê. Hêdî hêdî kesê ku îman bi Hezretî İsa dianîn û ên nedianîn ji hev veqetiyan. Hin cihûyên ku xwedêgiravî alimê dîn bûn, qerar pê dabûn ku Hezretî İsa ji meydanê rakin. Bi vê niyetê plan hazir kirin. Heqê wan tune bû ku cezaya mirinê bidin. Ji ber vê hikûmeta Romayê sor kirin û bêbextî avêtin stûyê Hezretî İsa ku xwedêgiravî ew haziriya serhildana li ber Romayê dike. Çunkî wan dizanibûn ku hikûmeta Romayê duwarê siyasî de gelekî dijwar û bêre. Hedefa minkuran bi kuştinkirina Hezretî İsa bû. Lêbelê Xwedê ev plana wan pûç derxist û Hezretî İsa hilda canibê xwe. Hezretî İsa nemiriye û nehatiye kuştin. Tenê bi minkuran yekî wekî wî hatiye nîşandan. Ev rastiye han di Qur'anê de wisa tê gotin. û gotina wan, bêguman me Mesîh İsayê kurê Meryem ê pêxemberê Xwedê kuşt. Lê wan ew nekuştibûn ne jî çarmıx kiribûn. Bi wan wekî wî hatibû nîşandan. Bêguman ewên ku li hev nedikirin, di heqê wî de ketin gumaneke kûr. Qet zanîneke wan tune ye ji xeynî zengkirinê. Bi yaqînî ew nekuştune. Na, Xwedê ew hilda ba xwe. û Xwedê ezîz e, hekîm e. Li gor fikra Xristiyanan, Romiyan û alimên cihûyan Hezretî İsa derdest kirine, wî çarmıx kirine û kuştine. Lêbelê piştre Hezretî İsa dîsa bi ruh hatiye û bi ezmanan ve hatiye hilbirin. Bêguman ev ne rast e. Qur'an bi kelimeyekê tenê jî qala mirina Hezretî İsa nake. Ji bo mirina pêxemberên din di ayetan de peyva
qetele an jî mewt derbas dibe. Lê ji bo Hezretî İsa bi maneya ruh stendin fiîla teweffa tê gotin. Tedît Xwedê gotibû, ya İsa, ez ê te bidim wefatkirin û ez ê te ji nav wanê kufrê dikin hildim ba xwe, wanê ku peyrevê te ne jî heya roja qîyametê ez ê wan derxim ser wanê ku kufrê dikin. Kelimeya ku di van ayetan de derbas dibe û bi kurtî tê maneya kuştun yan jî da wefatkirin ji kelimeya teweffa hatiye çêkirin. Maneya vê kelimeyê mirin nîne, rih stendin e. Stendina ruhê mirov jî her tim nayê maneya mirandinê. Wek numune di ayeteke din de kelimeya teweffa ne ji bo mirinê lê ji bo halê mirov ê de xewê de tê gotin. Ê ku bi şev we dide wefatkirin û bi roj bi tiştê hûn pê dikarin û tesîrê lê dikin jî dizane, ew e dûr e heta ecelê ku hatiye binavkirin biqede ê we tê de radike, ew e. Heger mirov baş bala xwe bidê di vê ayetê de û di ayeta pêncî û pêncan a sûretê Ali İmran de kelimeya ku bi şiklê da wefatkirin hatiye wergerandin eyniye yanî teweffa. Wekî ku di ayetan de bi eşkerî hatiye gotin Hezretî İsa nemiriye bilindî canibê Xwedê bûye. Di Qur'anê û di hedîsan de wan agahiyên ku gelekî di heqê Hezretî İsa de tên dan, yek ji wan dibêje Hezretî İsa nemiriye û beriya rabûna qîyametê ew ê cardin vegere dinyayê. Gelek ayetên Qur'anê ji vê rastiyê re delîlin. Delîl yek. Wanê ku peyrevê te ne jî heya roja qîyametê ez ê derxim ser wanê ku kufrê dikin. Tedît Xwedê gotibû, ya İsa, ez ê te bidim wefatkirin û ez ê te ji nav wanê kufrê dikim hildim ba xwe, wanê ku peyrevê te ne jî heya roja qîyametê ez ê derxim ser wanê ku kufrê dikin. Dûr e vegera we li min e û tiştê hûn tê de li hev nakin, ez ê tê de hukm bidim. Di van ayetan de behsa hin peyrevên İsa tê kirin ku ew ê heya roja qîyametê di ser kesên ku kufrê dikin re bin. Lê belê heya îro kesên wisa nehatine. Hezretî İsa gava li heyatê bû pir hindik mirovan îman pê anîne. Piştê ku bi canibê Xwedê hate hilbirin, di dîn de pir zû xerifandin çêbû. Her ku çû Xristiyanî ji eslê xwe bi dûr ket, ji dînê heq bi dûr ket û bû dînekî din. Xristiyanê îro Xwediyê baweriyek çewt a ku dibêje Hezretî İsa kurê Xwedê ye û fikra teslîsê a ku remza bav, kur û rihê pîroz e dihebînin. Madem wisa ye gotina ayetê ya ku dibêje wanê ku peyrevê te ne jî heya roja qîyametê ez ê derxim ser wanê ku kufrê dikin îşareteke eşkere ye. Kesê ku ji dil bi Hezretî İsa bawer dikin bi derketina wî re ew jî wê derkevin meydanê û heya roja qîyametê wê di ser kafiran re bin. A herî baş Xwedê dizane. Delîl dudu. Berî mirina wî îlle ew ê îmanê pê bînin. Bêguman hemî kesên ehlê kitap berî mirina wî
İlle ew îmanê pê bînin û roja qiyamete jî ew li ser wan bibe şahid. Di vê ayetê de gotina ku dibêje berî mirina wî îlle ew ê pê îmanê bînin gelekî balkêş e. Bi ittifaka alimên İslamê zamîra ew Hezretî İsa îşaret dike. Di gotina berî mirina wî de noxteyeke din jî bala mirov dikişîne. Ev mirina ku tê îşaretkirin a Hezretî İsa'yê. Lêbelê Hezretî İsa nemiriye, bilindî cem Xwedê bûye. Yanî ji bo ku mirina wî were cih, divê ku jinû ve were dinyayê û li dinyayê hayatê bibihire. Ji ber vê ev ayet delîlê eşkere ne ku ew ê Hezretî İsa cardin vegere dinyayê. Bêguman arast Xwedê dizane. Ji xeynî vê ayet haya me jê çê dike ku hemî mensûbên dînên heq ew ê îmanê bi Hezretî İsa bînin. Ev îşaret heya îro nehatiye cih. Li pêşerojê jî gava Hezretî İsa vegere dinyayê ehlê kitap ew ê wî nas bikin, wekî mislimanan ew ê jê re îtihatê bikin. Hezretî İsa jî ew ê li ser halê wan şahidiyê bike. Bêguman a rast Xwedê dizane. Delîl sisê. Bêguman ew ji bo wexta qiyametê elmeke. Bêguman ew ji bo wexta qiyametê elmeke. Naxwe di heqê wê de bila tuşik bi were çênebe û bidin pey min. Rêya müsteqîm ev e. Di ayetê de kelimeya ew pir eşkere xuyaye ku Hezretî İsa nîşan dike. Çunkî di ayetên beriya vê de jî dîsa bi meqseda Hezretî İsa zamîra ew hatiye gotin. Bêguman ew tenê ebdeke ku me qencî pê kiriye û ji Benî İsraîlan re kiriye nimûneyek. Ji xwe misafîrên Qur'anê û hema alimên İslamê yên mezin hemî li ser vê meseleyê îtîfaqê dikin ku di ayetan de ev zamîra ew Hezretî İsa nîşan dike. Ev ayet îşareteke vekirî nîşanî me dike ku ew ê Hezretî İsa di axir zeman de vegere dinyayê. Çunkî Hezretî İsa nêzîkî 600 sal beriya nazilbûna Qur'anê jiyaye. Ji ber vê nabe ku em vê heyata wî ya pêşî ji bo saeta qiyametê yanî wekî alameteke qiyametê fam bikin. Maneya ku ayet îşaretê wê dike di axir zeman de yanî di parçeyê dawî ê beriya qiyametê de ew ê jinû ve vegere ser rûyê zemîn ev jî ew ê bi alametê qiyametê be. Ji xwe Ebu Hureyre, kurê Abbas, Qatade, Malik kurê Dînar, Dehaq, Ebu Rezîn, Ebu Abdurrahman, Hümeyd kurê Mueysîn jî ji vê rîwayetê hereket kirine û gotine hatina Hezretî İsa alameteke qiyametê ye. Ev ayet di tefsîra Taberî de wisa têvekirin. Derketina Hezretî İsa alameta hatina saeta qiyametê ye. Çunkî derketina wî alameta qiyametê ye. Daketina wî ya ser rûyê zemîn delîla dawiya dinyê û destpêkirina axîretê ye. Helbet a rast Xwedê dizane. Delîl 4. Ew ê kitâbê û hikmetê û Tewratê û İncîlê nîşanî wî bide. Tedît Xwedê gotibû ya İsayê kurê Meryem nîmetê ku min da te û da diya te bîne bîra xwe. Tedît min bi Ruhul Qudus alî te kir.
gava di dergûşê de jî, gava gihîştî jî tu mirovan re dipeyvî. Te dît me te eleman kitâbê û hikmetê û Tewratê û İncîlê. Ev ayet agahiya me digihîne ku ji xeynî Tewrat û İncîlê kitabeke din jî bi Hezretî İsa hatiye hînkirin. Ev kitap kîjan kitap e? Bêguman ev gelekî mühîm e. Gava em li ayetên Qur'anê yên din dinêrin, em dibînin ku kelimeya kitap ji bo Qur'anê tê gotin. Kitêba sisêyan a ku wê bi Hezretî İsa bê hîndan eşkere ku Qur'an e. Ev jî gava Hezretî İsa di axir zaman de vekere dinyayê wê bicih were. Çünkü Hezretî İsa berî Qur'an nazil bibe bi 600 salî jiyaye. Ji ber vê çaxa li heyatê bû çê nabe ku Qur'an hîn bûbe. Di hedîsên pêxemberê me de jî tê gotin gava Hezretî İsa cara dudiyan were rûyê zemîn ne bi İncîlê bi Qur'anê wê hukm bike. 40 salan ew ê bi kitaba Xwedê û bi sünneta min hukm bike û ew ê wefat bike. Axir mirov dikare bibêje ew ê Hezretî İsa cara dudiyan were dinyayê û di vê hatina xwe de ew ê Qur'anê bielime. Helbet a herî rast Xwedê dizane. Delîl 5 li canibê Xwedê rewşa Hezretî İsa wekî rewşa Hezretî Adem e. Bêguman li canibê Xwedê rewşa Hezretî İsa wekî rewşa Hezretî Adem e. Ev ayet jî mümkûn e ji vegera Hezretî İsa re bi delîl be. Li gor piraniya alîmên tefsîrê ev ayet îşaretê van her du pêxemberan dike ku bavê her duyan jî tune bû. Çaxa ku Hezretî Adem bi emrê Xwedê yê ku gotiye bibe û ew jî ji axê xulqiye, Hezretî İsa jî bi emrê Xwedê yê ku dibêje bibe bê ku bavê wî hebe hatiye dinyayê. Belê dibe ku ev ayet tiştekî din jî nîşan dide. Hezretî Adem çawa ku ji cennetê hatiye daxistin bi dinyayê hatiye şandin wekî vê wê Xwedê Hezretî İsa jî bişine dinyayê. Helbet a herî rast Xwedê dizane. Delîl 6 Roja ez çê bûm, roja ez ê bimirim û roja ez ê bi ruh ji nû ve werim rakirin. Selam li ser min e, roja ez çê bûm, roja ez ê bimirim û roja ez ê bi ruh ji nû ve werim rakirin jî. Di vê ayetê de behsa roja mirina Hezretî İsa tê kirin. Evaya bi şertê ku Hezretî İsa cardin were dinyayê û piştî ku miadekî li heyatê bimîne û piştre bimire ancak mümkün dibe. Helbet a herî rast Xwedê dizane. Delîl 7 Gava di dergûşê de jî gava gihîştî jî tu bi mirovan re dipeyvî. Te dît Xwedê gotibû ya İsayê kurê Meryem nîmetê ku min da te û da diya te bîne bîra xwe. Te dît min bi Ruhul Qudus alî te kir. Gava di dergûşê de jî gava gihîştî jî tu bi mirovan re dipeyvî. Te dît me te eleman kitâbê û hikmetê û Tewratê û İncîlê. Di dergûşê de jî wexta gihîştî jî kehlen ew ê bi mirovan re bipeyve. Kelimeya kehlen di Qur'anê de hew di vê ayetê de û tenê ji bo Hezretî İsa hatiye gotin. Maneya vê kelimeyê jî ji bo kesê ku umrê wî di navbera 30 û 50 de ye, yanî heyamê xortaniyê buhartiye û pê li kalbûnê kiriye, ji bo kesê ku
emrê wî gihîştiye tê gotin. Li gor alîmê Îslamê ev kelîme îşaretê umrê piştî 35 dike. Dîsa li gor alemên Îslamê Hezretî İsa gava bilindî cem Xwedê bûye di umrekî ciwan de li dora sihî bûye. Nexwe Hezretî İsa di emrê xwe ewil de negîştibû mîadê kehlen. Ev jî îşaret dike ku ew ê carek din were dinyayê û ew ê heyata duduyan bibihûre. Ji xwe İmamê Taberî di esera xwe bi navê Tefsîra Taberî de ev gotinên ayetê wisa tefsîr dike. Ev gotin yani 110 ê sûretê Maîde îşaret dikin ku Hezretî İsa piştî ku emrê xwe temam bike ji bo bi însanan re bipeyve ew ê ji ezmanan dakeve. Çunkî ew ciwan bû gava bi ezmanan hatibû hilbirin. Hezretî İsa li dinyayê wê wekî yekî bênas û bêmeriv were naskirin. Xwedê di ayeta 45 a sûretê Alî İmran de gotiye Hezretî İsa li dinyê û li axîretê jî ji wan kesên bijartî, birûmet, biqedir û ji dostê Xwedê ye. Ew ê ayeta Xwedê tecellî bike û wekî hemî pêxemberan Hezretî İsa jî li nav mirovan ew ê wekî yekî biqedir, bijartî û birûmet were naskirin. Ên lê binêrin wî bibînin nebînin wê nas bikin. Ew ê tu guman neyê dilê wan lê tevî van hin nîşanên din jî dê wî bidin naskirin. Ji nav van a herî mühîm wê li dinyayê ne malbata wî hebe ne merivên wî ne jî yekî ku berê wî nas bike. Li ser rûyê dinê mirovek bi tenê jî ew ê dernekeve û nebêje ez wî ji berê de nas dikim min filan zemanî ew dîtibû malbat û merivên wî filan kesin. Çunkî mirovên wî nas dikin giştik berî niha bi 2000 sal hayata xwe buhartine û mirine. Bêguman mesiyên sexte ku car caran derd kevin ev mîhenga han doza wan derewîn derdxe. Lewra yekî zaroktiya xwe li nav mirovan buhar tibe gelek sûretên wî yên zaroktiyê hebin bi hezaran mirovên ku wî nas dikin hebin ku vêya rabe doz bike bibêje ez İsa me jê nayê bawerkirin. Lêbelê wexta Hezretî İsa jinû ve were dinyayê kes ji wî şüphê nake. Tu kes sebebekî nabîne ku bibêje ev ne İsa ye. Lewra İsa çawa bilindî esman bûye ew ê cardin bi eynî rewşî were. Ew tu kes nikare xusûsiyetên wî teqlîd bike. Delîlên di Qur'anê de bi eşkerî tên dan û hedîseyên li dinyayê diqewmin mizgîna xebereke mihîm û pîroz didin. Tu guman tê de tune ye ew ê Hezretî İsa cardin were dinyayê û ew ê berê însanan bide dînê heq ku ew jî İslam e. Ev jî ji mirovan gişan re sebeba mizgîneke mezin a bi şadî û bi kêfe. Hatina Hezretî İsa ji mirovan gişan re lütf û nîmeteke Xwedê ye. Çunkî bi hatina wî re ew ê pevçûnên dinyayê nemînin. Ew ê ehlaqê Qur'anê li dinyayê belav be û ji hemû aliyan ve ew ê zemanekî xweş were meydanê. Tiştê divê em bikin ji bo rojeke wisan xweş em xwe rind hazir bikin. Bi awayekî gelekî xweş em herin pêşiya vî pêxemberê mübarek ku ew ê cara dudiyan vegere dunyayê. Ji xwe Xwedê me emir dike ku em jî
مینا هواریان ببن آلیکار حضرت عیسی. گلی مومینان ببن آلیکار خده مینا عیسی کره مریم جه هواریان را گوت کیه آلیکار من به دریا خده ده؟ هواریان گوتن امن آلیکار خده. بوی آوایی برک جبنی اسرائیلیان ایمان آنین و برکیوان کتن کفره. ما پشکریا مومینان کر لهمبر دجمن وان اوجی بسرکفتی بون.